ڕاوێژکارە ئەلمانیای ئەنجێلا مێرکل ڕاگەهاند کۆڕێککەفتنا یەکیتیە ئەوروپا و تورکیە دەربارەی پەنابەران بڕیارەکە ڕاست بوو. هەروەها مێرکل گوتجی کۆ ئەژە ئالیە هەڤەشیە ئەرک و باران کۆ تورکیە 2,700,000 پەنابەری دەحەوینە ئەف بریار باشە و تەکەسکر کۆ ئالیکاریە یەکیتیە ئەوروپا ji Tirkiye re ji aliyê madî ve ne cihê gengeşiye û çareserkirina qaçaxçiya penaberan diriya îcê re pêwîstiyek e. Li aliyekî din Hevrêzgarê hikûmeta Almanyayê yê karûbarên penaberan daxwaza bêhtirkirina hejmara penaberên ku divê ji welat derkevin kir. Peter Altmaier ku di heman demê de serokê dîwana rawêjkariyê ragihand ku hejmara penaberên ku sala borî hatine vegerandin gihişt 37,000 malbat û 220 kesî û daxwaza bêhtirkirina vê hejmarê kir di vê salê de. Amaje kir ku Ofîsa Koç û Koçberan heyvane nêzîkî 50,000 daxwazên penaberiyê red dike. Her di vê derbarê de Rojnameya Milliyetiya Tirkiye ragihand ku grûpeke xwebexş ji karmendên ku bi penaberan re kar dikin li Yunanistanê tekeskirine ku polîsên Yunanistanê daxwazên penaberiyê guhertine bi armanca vegerandina wan ji bo Tirkiye. Li gorî wê grûpê ku polîsê Yunanistanê gotina erê ez daxwaza penaberiyê dikim guhertine bigotina na ez naxwazim penaber bim. Ew jî bi sedema yasayê navdewletî ku dibêje ji mafê Yunanistanê ye ku penaberên ku daxwaza penaberiyê li Yunanistanê nekin wan vegerîne Tirkiye. Heman grûpê serbar kir ku wan agahiyên xwe ji çavdêran û penaberan wergirtine ku penaberan tu agahî girêdayî bi babeta penaberiyê li Yunanistanê nizanî bûn û ta niha 4 penaberan xwe kuştine ji ber bêhêviyê. Şêrîngîlo Ark